Ev deme û hemî demên hewa bi xêr û xweşî bin bînerên hêja xweştivî bînerên bernameyê derbirîn. Li Herêma Kurdistanê çendîn cihên geşt û guzarî hene ku bi sirûştê xwe yê ciwan dibine cihê bênvedana geştiyaran. Bîneran, Havîngeha Sîlavê êke ji havîngehên parêzgeha Dihokê ye ku salane jimara kazûra xelkê herêmê û yê biyanî qesta vê havîngehê dikin da ku demekê xweş bibine ser li vê cihê ku pêk hatiye ji çendîn xaringeh û otêl û çendîn cihên dilveker. Digel me da bin da ku bizanîn xelk çawa seredana vê re kirîne û demên xwe çawa li vê re diborînin. Destpêkê em bêjin tu xelkê kî bê? Wala rexê Qesrûkê. Belê. Tu Evrûke gel kê ye hatiye havîngeha Sîlavê? Xwedê bi gel hevala em ê hatîn Evrûke rojeke xweş e û cihekê xweş e. Destxweşiyê li pêşmerge dikin ku evro em harîkariya wê li vêrê yanî ew li Sengerê û Sonaxweşiyê dibin em harîkariya wê li vêrê spas bi pêşmerge. Belê tu havîngeha Sîlavê tu çawa dibînî wek havîngeh? Xwedê gelek a xweş e rastî. Çi bihête kirin tiştekê can li vê havîngehê zêde bikin da ku cantir bîtin? Xwedê hema her tiştekê yanî yê xweş bît yê geştiyarî bîtî cihê kursî cihê xweş yanî Her tiştekî xweş bît baş e yanî zêde bîtin çi ev havîngek bît her havîngeka li herêmê rastî dest xweş bo hikûmetê. Tu ji kî vê hatî? Akrê. Tu digel kê hatî? Xwedê ez û hevalê xwe. Xweş e vêre? Zor. Geleka xweş e. Çawa dibînî havîngeha Sîlavê ya çawa ye? Xwedê rastî cayekî zorî xweş e. Bes pêş de pêstûyî xizmetkarî ye piçek ciwantir lê bikin cihê şînê wan. Rastî geleka xweş e rast. Yanî çi lê bête zêdekirin da ku cantir û xweştir bît? Xwedê piçek amandaran ne piçek cantir kin, tiştê te pêşkevtîtir, cantir da can dîhar ketin. Rastî cewekê wê zorê xweş dibiya xizmetkariyê cantir jî bo kêne bikirin. Belê havîngehên Akrê çawa ne li wêrê? Xwedê ew jî dixweşin sîpe, kanîzerg, sîpê bi cîl zor dixweşin bes payre cewekî diyar. Wêrê xweştir e yan vêre? Rastî Êre xweştir e. Belê a. Çawa dibînî havîngeha Sîlavê ya çawa ye? Wela baş e, baş e elhemdullah. Çi eybî nîye. Dîtina te çi lê bihête zêdekirin da ku cantir û xweştir bîtin? Xwedê hinek nawaqis tê de hene ew îşala di berf çêbîne çêbîtin. Li wek çi ne? Xwedê hinek eg av piçeka kêm e nîye? Erê wela. Çi eybî nîye elhemdullah. Baş e, ew xwedanên dikana li vêre sere deryawa gelwa çawa ye? Baş in wela. Çi qisirî nîye. Erê wela. Tu yê çawanî baş î? Gelek sax bî gelek memnûn bijît supas. Sax bî. Tu ji kî vê hatî? Em ê ji Duhokê hatîn. Duhokê. Belê. Tu gel kê hatî gel xêzana? Belê. Tu çawa dibînî havîngeha Sîlavê? Bar bike havîngeha Sîlavê havîngeheka berniyas e ji qedîm û zeman. Yanî her sal carekê em têne vêrê. Wextê daymen wextê germê de vêrê bo cewê vêrê Duhokê gelek ferq e. Nisbet havînê vê gavê mirov salê carekê bête vêrê gelek baş e, mirov gerêtin erol ez bînim vêrê geleka xweş e û înşallah Rebbil Alemîn hemî cîha wisa xweş ketin û dilêt me xweş ketin. Dîtina te çi li vêre bihête zêdekirin da ku cantir û xweştir bîtin? Rastî mişkîla vêrê ya ber tengav e yanî mirov neşe ez bîme te vê gav ke vêrê fire ken û cadê tê mazin ken siyare bêne vêre bi zehmet e. Yanî ya şin ve li vê hatiye kirin bo vêrê yanî ya şin ve zêdetir nayête kirin hin çunku ya ber teng e. Ev cam tiştekî bêjîn ê zêde îhtîmala çênebît wek em jê dibêjin. Mam hez kena bes êmnatî hebîtin, tenayî hebît û rehetî hebîtin. Ev rehetiya vê gavê em tê de jî hemî dewlet serê pêşmergêt me ye. Ev pêşmergêt qehreman e li vê gavê sengere de şerî dikin. Ev e ew xweşiya vê gavê em bên bi xêra wa ye. Bêguman eger ew neban me jî xweşiyê nedibirin bi vê re. Em sipasiya wa dikeyn, em sipasiya hemî pêşmergê xwe dikeyn û çavê hemiya maçê dikeyn êk êk e. Gelek sax bî. Tu çawanî baş î? Xweş te razî bî gelek memnûn tu her baş bî. Tu digel xêzana xwe ye? Belê ere. Tu çawa dibînî ev vêre ya çawa ye? Hema xweş e ya hîn e ya diyar e ferq e ji Duhokê carî ev e du roj e geleka germ e Duhok. Spêdê zî hatîne yan kengî Wila em spêdê saet neh derkeftîn ji mal û em gehiştîn saet deh 11 wisa em hat geştîn. Heman katîne bê xwarin bê tiştek hema wisa hatîne? Belê erê wila bes em xwe çîne met'emê yanî ne belê. Her xutbe derdikevim. Wila car zanît nika îmtîhan nînin û wîzarîş xilas bû hema belê. Rojê tu saxweş in wekî mirov pişkarê xwe bi du mahîk têtin rojê di xutbe çi şûl nîne bihêtin keş û hewayekê xweş bibetin. Belê erê wila hema ber bi çîka û herha zistanê xir îmtîhan û medrese û hemî bes nuke havîn e û xweşî ye. Ji te razî bit inşallah. Tu çawa nî baş? Baş im memnûn tu çawa yî? Te çawa vêre dît havîn gasî? Gelek xweş e ya bi dilê min e yanî ya cewekê hîn e yê xweş e. Belê. Tu xwendkar î? Çawa? E belê. Ya şeşê. Belê. Nacih bûyî? E elhamdulillah. Serçava çanî başî? Navê te bixêr? Dilman. Dilman xan, tu ji kî ve hatî? Zaxo. Bele. Ew çiya te ye? Xwişka min e. Bele. Ingu çawa havîngeha Sîlavê ingu çawa dît? Rastî gelekî xweş e û hema mirovî her dibî li vêrê bîtin. Cihekî siyahî ye gelekî xweş e rastî. Mirovî her şêtin demê xwe her li vêrê borînîtin. Tu ya baş î? Serçava, tu ya baş î? Tu digel xwişka xwe ya hatî, birayê te kanî ne, aîla we kanî ne? Aîla me xwe dê li binî ne. Belê, ez li gel xwişka xwe ya hatîm. Te çawa vêre, te çawa dît? Xwedê rastî geleka xweş e û cewekê siyahî ye jî. Hema mirovî her vê din vê re wîten. Seredariya cihên ew ê bo nimûne bijîn ew ê mehela şûl dikin çawa ye gel we? Rastî baş e gelek. Bele gelek baş e. Hema ev em waye. Wel bere careka dî bên xutbeka dî bên çawa? Bele. Na wala hema me gotî her xutbe dihêne bêrê. Bele gelek. Xweşiya da min. Sax be memnûn. Bi xêr hatin ser çawa. Xelk çawa qesta vê havîngehê diket? Xwedê nisbet sîlovê xirê met'ema me de bû poqişiyê û zodî dereceyek e. Yani hemo tu qujê dibînê çi xefs e û si'êd me jî minosib in û zodê me jî dirist e û adimey sîlovê xirê dereceyek e. Nisbet xonê, edî hemî tişto. Xwe heta si'ro jî xwe ji Bexdo tên, Mîsil tên hemî ado tên. Çi xwarin çê dikin? Xwedê nizî vere teşî bo pê ku pê meşhûr e û şebata tebîî yo tişan biyo. Hemî jî xumolî ye yanê çayê dinî ne guştê xumolî ye hemî xumolî ye. Serederiya we gel xelkê çawa ye û xelkê biyanî jî têtin çawa ye? Xwedê hêşti oylel veye neçûye ciro duyê nehatiye veye. Yanî hindî hatiye veye heta nûka ji reqemê dixwe me yê danê roj û poşê ev xwe yê totîn em telefon û bi hiciz keyn. Ere wala. Çend girîng e paqijiya vê havîngehê ber bête wergirtin? Xwedê paqijiya me bi nisbet sîyohê rastî sîyohe çi îhtîmamê me nedade paqijiya me sîyohe sifir e. Bes bo em çi xwe paqij dikeyn amil me yê te heyn 14 15 amil yê te heyn em xwe jî xidanî paqij dikeyn. Henî paqijî ewilî bo me ye paşî bo aleme ye. Alemek bihête vê em sibehê zodekî bîst deynê teslîmê min çêbî hatiko me jî hatiko me heylê jî. Li tişkî vê hatiye? Zaxo. Gel kê hatiye vê havîngê? Belê. Gel kê hatiye havînga Sîla? Gel biraderê dixwe, hevalê dixwe. Ji mêj hatîne? Lê terma me deh deqe em geştîne vêrê. Te çawa dît havîngeha Sîla vê ya çawa ye? Xwedê gelek xweş e, yanî bi cimeta aciyê wê bo hewayê wê gelek fênik e, yanî gelek siruştekê gelekê can e. Belê. Careyekê ye tu tê yan jî? Xwedê ev e cara duê ye. Belê. Gelek kêmî hatî bo çî? Xwedê nageyîn mical nîne. Kêm micalê hey. Ew jî belê. Çend xweş e mirov dema ji karê xwe temam dibîtin û rojê di xwe dibajî mirovî çi şûl nînin bihêt cihê tûsa xweş e. Xwedê pa teb'en mirov mesela heftiyê carekî bêt mesela va siruştê law mesela vê ava hinde mesela paqij hewayê hinde mesela tebîî gelek xweş e. Yanî cihê tê te mirov te gorîne yanî biçek mirov yanî hestekî dîke tê te mirov yanî mirov mistemir mesela vara çito bêt. Çend giring e paqijiya vê re bihête berçav wergirtin? Xwedê pa teb'en paqijî yanî ser tişte her tiştekê de ye. Yanî hindî mesela em kesî karê têne vêrê mesela xwarin vexwarinê dixwin mesela Jingê mesela tebîeteke hinde law mesela paqijiyê mesela ragêre. Mistemir her paqij ken girêşa xwe mesela kene mesela cihê taybet de. Eva deh deqe ye tu hatî. Te vê re çawa dît paqij e yan ne? Xwedê baş e elhemdullah gele baş e. Ji kî vê hatî? Duhokê. Tu digel kê hatî vê re? Xwedê em heval û pisma min û kur xaletin û ev in. Maşallah. Ke bi çi hatîne? Siyare yan keye bi çi hatî? Ne wela bi sarê dixwe. Belê. Te havîngeha Sîlavê te çawa dît? Xwedê havîngeha Sîlavê geleka xweş e û ya hîn e û em her xutbe ku betal bîn her xutbe Xwedê hez kit em hemî gavê dibêrî. Belê. Dîtina te çi li vê re bête zêdekirin da ku cantir û xweştir bîte? Xwedê bi dîtina min hemû her tiştê kevin bi sebirtir e û xweştir e. Weke tiştek zêde bit jî her baş e. Belê. Tu evroke gel hevalê xwe û xizm û kes û karê xwe yê tatî tu te nîne rojek li ber yanî gel mala xwe bê gel xêzan. Xwedê hindek xutba em gel hevala tên û hindek xutba jî gel mal tên. Yanî em texsîs dikin her xutbekê digel hindek. Gel mal xweş e yan gel hevala? Xwedê ekîd gel mal her xweş e bes bo hevala ku dibêje mirov pitir zewqî dibet û xweşiyê dibet ekîd gel hevala. Xweşiya wê çi ye digel hevala yanî çi dikin? Xwedê hema mirov cayê xwe bedil diket û sihbet a hema ev e. Belê. Çend giring e paqijiya vê re bihêt ber çav bête wergirtin? Xwedê ew tiştekî serekî ye ekîd vêt hege herêş me hema çi ne çine dev xwe paqijiyê parêzît. Di hem her ya paqij bîtin. Xwedê ez Hewlêr hatîm. Bi xwe ez xelkê Amêdiyê me, mesela deh sal e li Hewlêrê dijîm. Tu digel kê hatî? Xwedê ez û xizmê xwe hatîn. Em dî wasa dinya germ bû, hema me rêka xwe girt em hatîn û elhemdîllah cewekê xweş e. Havîngeha vê re Sîlavê çawa ye digel havîngehên Hewlêrê devera Soran? Qenaetê bike ez gelekî geriyayim. Menteqa Silêmaniyê, çûme menteqa Helebce, çûme Bêxal, çi erdekî Sîlavê ya xweş nîne. Tama Sîlavê ya cewaz e li hemî cihekî de. Ewa afiyet bît hungoyê xar ji wala hungo çi jî nehêlaye. Qisîra me ev bike em bo careke din îşallah gelek din. Em pê Xwarinê di vê re çawa ye? Xwedê sihrê te ji wan munasib in. Erê wala teşrîf bo dereceyek hefteş hezar e yanî qîmet nîne. Muhîm ceweke tu temeteyê ceweke yê werdigirî û elhemdîllah şukir xêra pêşmergeyê em Em azadiyê xêra a da em ê dijîn elhemdîllah şukir. Serederiya Xudanê di mehelayê divê re çawa ye digel xelkê? Xwedê zor pêşewaziyeke can xelkê dikin. Her çende menteqa Amêdiyê bi çeka ew e yanî ku dibêjin ez xwe li Hewlêrê dimînim cejnê ez Hewlêrê bûm heta 200 menşeyet ereb hatin bes me'elesef negehiştine vê re xelkê vê re gelek mesrafa kirî feqîra yanî Heqê xwe nayîne derve. Em hez kein hikûmeta herêmê rêkê bidene erebo ji di ev menteqe jî kevîte karî. Çend giring e paqijiya vêre bihête berçav wergirtin? Xwedê paqijî tiştekê zorê giring e û xelkê vêre hemû ê ku dinyas in û mehel bo mehelê îz'aja wî nehête kirin. Maşallah yanî tu berxde sîlovê ara berxde cihê dîtirê cewaziya vêre gelek e digel cihê dîtirê. Serê derya we digel xelkê çawa ye taybet di vê xwaringehê? Belê wekî em xwaringeha Amed li Sîlavê sere derya me digel xelkê em gelek harîkarîn wek teamel û wek xwarin û wek hemî new'êt xwarina jî me yê teyên meselen xwarinêt kurdî ne yêt me yê dîne wekî dîne meselen meşûyat û ev tişt wisa hemî new'êt xwarina me yê ten vîrê û em gelek harîkarîn digel xelkekî Mistafa meselen yêt devera me bihên Iraqê bihên her erdekê bihên em gelek harîkariya wan dikin. Karê we li vêre dibîte jêderek bû jiyana we? Heta radekê belê elhemdulillah yanî par sal neya baş bû bes ev sal elhemdulillah siyahe baştir e xelk bara bitir qesta cihê siyahî dike û xelkek aramtir e û baştir e ev sala gelek ji par çêtir e. Bara pitir xelkê herêmê qesta vê re dikin yan jî yê biyanî, xelkê biyanî? Rastî ev sala her du her du rex ew tên xelkê Iraqê jî têtin Ereb tên wek û xelkê me jî vê gavê tên Hewlêr û Silêmaniyê û ji hemî re xwe ve qesta Sîlovê dikin. Tu ji kî vê hatî? Ez ji Swîsreyê hatim. Ji Swîsra. Tu hatî seredan yan jî bi êkcarî tu ya hatî? Ne ez ê hatim seredan. Çend e tu ya hatî? Ev e nûke heyvek dê bit heyvek em hatîn. Çend rojekê dî em ê çi neve. Vêre çawa dît havîngeha Sîlavê? Gelek xweş bî. Em nûke ev çend saetek em ê hatîn. Bes me hêj gelek nedît em ê nîçin serî û bo xwe bînin gelek xweş bî. Gel kê ya hatî? Ez gel mamê xwe û metê xwe ê hatîm û gel dayika min. Em him pêk ve. Xweş e gel xizm û kes û karê xwe derkevî havîngehê sefre keş û hewayekî xweş. Wala gelek xweş e bes gelek germ e jî. Vêre germ e? Vêre gelek germ e. Xelek tê te vêre bo xweşiyek û sar e vêre keş û hewayekî xweş e hîn e. Ne hema wekî dî Kurdistanê hemiyê gelek germ e bes manî li dev me sar e ji ber hindê. Heta nûke çawa dît yanî ta radeyekê te çawa yê dîtî? Wextekî xweş me hebî çingînê me aîla xwe dît me mamêt xwe dîtin metêt xwe ev çend 12 sal bî me nedîtîn gelek xweş bî heyvek piçek bî bes ev em ê çim ve mecbûr in. Çend girîng e paqijiya vêre bête berçav wergirtin? Paqijî ya vêrê an jî Ya vêrê min nûke dît ne hinda paqij e bes ez dibêjim mirov çêt pitir bû biket. Yanî ev helqê tên tên vêrê çên gilêşê xwe bi xwe rakin û sehkinê çikîne ev cihê çinê çên bi xwe sehkinê paqij bimînidin. Bînerên hêja û xweştivî li her demekê û piraniya mirovan pêtivî bi bênvedanê ne di jiyana xwe de, nexasme li cihên geşt û guzar û dilveker û demên xweş digel xêzanên xwe û kes û karên xwe dibine ser, taybet piştî ku ji dama xwe bi dimahî dihên. Lewra ev roj jî em digel geştiyaran hatbûyîne havîngeha Sîlavê û ji nêzîk rewşa vê havîngehê me berçav kir ka çawa xelk demê xwe li vê havîngehê borandin. Ta xelekeka dî û babetekî dî ji bernameyê derbirîn, bimînin şad xatra hewa.